Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi boneya yekê Gulanê bi dehhezaran li qadan bûn ji Amedê bigire heta Wan, Dêrsim, Riha û bajarên Tirkiye Stenbol di serî de çalakî hatin lidarxistin. Li Bakurê Kurdistanê peyama em amade ne ji bo aştiyê kedê bidin hate dayin li nava Tirkiyê jî êrişa polîsan a li ser karkeran hebû. Biz taşın toprağın elleri yağmurlara susamış sabah. Bang dikin, werin tekoşîna kedê, tekoşîna xwezayê, tekoşîna azadiya jinê, tekoşîna aşîtiyê bigihin hev, bi hev re ser bikevin, bîjî yek gulan, bîjî tekoşîna aşîtî û azadiyê. Belê, niha jî peyama Platforma Ziman. Bibe ji karkerê aşitiyê Rêber Apo re yekê Gulanê hezar carî pîroz be. Limon var. Limon arıyorum hocam. Sakin ol. Sakin ol.